Dema xweş temaşewanê hêja û îşev dîsa em ê ji we re bernameyekê nû wisa pêşkêş bikin. Û mijara bernameya me dîroka bezirganiya Kurdistanê û bandora wê li ser siyasetê û îro beşa sêyem ez ê ji we re pêşkêş bikim. Û min beşa min di beşa yekem û duyem de ew piranî li ser bezirganiya û sinûrê û bakur û rojava û rojhilat û başûrê Kurdistanê sekinî. Di wê bernameyê de ez ê dîsa behsa bezirganiya ku navbera dewleta û Îran, Iraq, Tirkiye û Başûra Kurdistanê û bikim. Navbera Îran û Tirkiye, Iraq û Dewleta Federal ya Kurdistanê de li ser bezirganiya sinûr tê kirin û karê gelê Kurd çi ye ez ê û bi ser wê îşew bisekinim. Em dizanin ku Em biçekî behsê netewbûnê bikin û em dizanin ku netewbûna Kurdan ji ber welatiyekê hinek û welatiyê dî hinek cuda bûn. Ji ber ku ew kolonî bû û dînamîkê wên yê aborî yên navxweyî yên nav de hilweşiyan, netewebûna Kurdistanê direng dest pê kir. Dîsa jî ew weger em weger ew wegeriya 1803 de di çaryeka davîn a sala 1800 em bêjin 1870an de bi çêkirina rêya hêsînî ya û Heyder Paşa Bexdayê ji aliyê û emperyalîzma Alman we ket ketina kapîtalîzmê ya Kurdistanê û leztir bû. Di gorê peymana wan bi Osmaniyan re çêkiribûn, mafê Almanan hebû ku çavkaniyên dewlemend ên ku li her du aliyên rêya hêsînî ya ku were çêkirin di û qadekê 20 kîlometre ji û ji ber kar bînin. Bi avayê Piştê Osmaniyan serdema modern û talankirina kapîtalîzmê ya Almanan li Kurdistanê dest pê kir. Bi rêya hêsînî ya Bexdayê û ya Haydarpaşayê her du milê rêya hêsînî Alman mafê wan hebûn ku û dewlemendiya komir lê de û hêsin lê de û çi dewlemendî din û dikarîn wan bi kar bînin. Ew jî talankirin bû. Piştê ku Kurdistanê istismara kapîtalîzmê ya Îngilîzan, Fransizan jî paşê se dest pê kir. Pêşketin û belavbûna têkiliyên hilberina kapîtalîst li dilê û dilê civaka feodal de derket holê. Yanî her civakek di çarçewaya civaka berê û pêş dikeve û mezin dibe û derxistina civaka kewnar jî wêran dike. Ew qanûn qaîdeyekê civakî û ya diyalektîk e. Çîna nû ya kapîtalîzmê, burjuvazî wê demê û dixwaze bazar û têkiliyên xwe yên bezîrganiyê û serbest bibe. Burjuwaziya ku dixwest ku ji bin serhilatdariya li ya siyasî navendekê nûjen biafirine, di tekoşîna xwe de ya dijî feodalîzmê de bingeha dewlete netewe ava bike. Ji ber wê yekê fikra serekê ya şoreşên demokratîk ên burjuwaziyê wekî armancekê siyasî ya afirandina civakek li ser bingeha û yekîtiya bazara xwe derket holê. Tevgera neteweperestiya burjuwazî di sedsala 18 û nozdehan de li seranserê Ewropayê belav bûn. Sed salên bîstan de li cîhanê belav paşê cîhanê jî belav bû. Gotinek din netewebûn di daxwaza parastina bazara navxweyî ya nav welatan welatê xwe de ya aborî we girêdayî ye. Çîna burjuwazî ya ku nû derketiye dewleta xwe ya netewî ava dike û sinorên xwe xêz dike û bazara xwe ya netewî biparêze. Zagonên em jî bêjin qanûnên civakî dişibin zagonên xezayî. Çawa? Çawa çawa ku sêw şîn dibe di payîzê de. Û em bêjin dikeve erdê, dirize û tovê wê sêvê nû şîn dibe. Her civakek nû jî di nava civakan kevin de şîn dibe û ya kevin we dihêle winda dibe diçe. Lê belê û beyî şer û pêvçûn di civakek guhertin çênabe. Em dikarin li vir netewebûna Kurdan bi berfirehî reva bikin. Em nikarin berfirehî reva bikin. Divê ku ew mijarek bernameyekê dîn, bernameyekê xweser û bê revakirin. Li vir li vir de ya girîng ew e ku bezîrganên bezîrganên Kurd an jî çîna burjuvazî ya netewiya Kurd ku bi netewebûna derketina holê çiqas bazara xwe ya navxweyî diparêze. Em ê liha wê mêze bikin. Di salên 1850 de tevgera em bijin tevgeran Bedirxan Begê Botanî, Mehmûd Xanê Miksî, paşê serhildana Şêx Ubeydullah û 1919 de ya koç kirî serhildana Berzencî û tevgera azadî ya serhiladariya ya rêveberiya Şêx Seîd 1925 an sa serhildana Agirî, serhildana Dêrsimê, Komara Kurdistanê a Muhabetê, tevgera Barzanî û dewleta Kurdistana Federal ya îroyî hemû jî tekoşîna serxebûna netewî ya Kurd bû. Şerê burjuwaziya neteweyî bû ji bo parastina bazara xwe piştgirî gelê Kurd wê tekoşînê re tekoşîna avakirina dewleta xwe ya netewî bû. Em li ji wê ji bo dîroknasan bihêlin û bo rewşenbîrê Kurd bihêlin û çima heta niha ew serneketiye bila ew bersivayê bidin. Mirov nikare bibêje ku burjuvaziya netewî ya Kurd bazara xwe ya navxweyî têra xwe diparêze. Her wiha di sed salên 19 û bîstan de ku têkiliyên feodal xurt bûn, ne pêkan bû ku yek ew bi ser bikeve. Tevî ku gelek eşîrên Kurdan bi lehengî ji ber xwe didin jî piraniya wan mixabin bi sîstema kolonyalîze tev digerin. Dema ku sîstema federiya Iraqê ava bû piştê wê mirov li serdema serdema aborî ya Kurdistanê binêre ji ber ku ez difikirim ku ew ê bêtir û diyar be û bêtir em ê bînin ziman ka çawa ne. Li gor destûra dewleta Iraqê federal ku di sala 2005 de hatiye diyarkirin, pişka budçeya ji 117 ji bo Herêma Kurdistanê hatiye terxankirin. Hikûmeta Iraqê ew pişka budçeya di sala 2014 de birî û nayê neyan dayê êdî neda. Rêveberiya Nûrî Malikî û Serokwezîrê Iraqê bû hinga. Nûrî Malikî ji bo ku Kurdistanê desthilatdariya xwe ya ku gav bi gav winda bûye wegere di warê aborî de ceza da Kurdan. Li ser wê yekê Hikûmeta Kurdistanê ji bo bidestxistina serxebûna aborî dest bi firotina nefta xaw ji boriyan de di bin kontrola xwe de kir. Dewleta Iraqê bi propagandaya Kurd petrola Iraqê didizin got. Serî li dadgeha navnetewî da keştiyên ku petrola Kurdistanê hildigirin û ew demeke dirêj benderek ji em bêjin lîmanek ji bo barkirina barên xwe. yanî walakirinê nedîtin ku malê xwe û û nefta xwe li wê û wala bikin. Derket holê ku hikûmeta Iraqê hemû pişka budçeya xwe ya 217 nedaye yanî ya Kurdistanê nedaye. Ji para mehane mehane ya em bijin 585 milyar neçar bû bide lê tenê 400 milyar hatiye dayîn. Ew pişka budçeya ji 112 ye. Yani 112 de, 117 nedaye. Hikûmeta Kurdistanê di sala 2005 heta 2014 tenê ji 112 pişka budçeyê wergirtiye, girtiye. 5% para mayî jî ji ber sedemên cuda hatine birîn û hatine û xerc kirin. Yani hikûmeta Iraqê ew tiştek dî we hatiye xerc kirin. Kane çi we hatiye xerc kirin min neçe vekin. Bi îhtîmaleke mezin pişka budçeya 105 ku nedaye Kurdistanê ji bo toxaya operasyona Dîclê ku Nûrî Malikî li dijî Kurdan ava kiribû hat xerc kirin. Gendelî di serdema Malikî de hev hewdem bû ku digel serdema herî xirab a Iraqê. Amerîka di sala 2011 de hemû leşkerên xwe ji Iraqê wekişandibû. Li ser wê yekê hikûmeta Nûrî Malikî hêzekê girêdayiya serokwezîra serokwezîriyê bi navê Toxaya Operasyonê Dîcleyê ava kiribû. Malikî ew hêz bi taybetî bi navçeyên Kurdistanê yên ku madeyên 140 nakokî û nakokî ew kî derbû em bidin Kerkûk û Şengal û Rebayê û Zomar û deverên cuda yên Kurdistanê bi cih kir. Armanca armanc ne bi cihkirina madeya 140 garantîkirina petrola Kurdistanê dûrpeçkirina Kurdistanê bi warê aborî de bû. Ambargoya aborî ya Iraqê li dijî Kurdistanê dabû destpêkirin şeş mehan berdewam kir. Dema ku DAIŞ di Xizîrana 2014 de êrîşê Iraqê kir, fermandarê Tugayan operasyona Dîcle ya Malikî xwe spandin Hewlêrê, rewîne Hewlêrê û paşê bi firokeyan ve derbasê Bexdayê bûn. Kurdan ew şandine Bexdayê. Bi wê awayê artêşa Malikî ya şexsî ji hew belav bû. Piştê ku operasyona Tugayên Dîcle ya Malikî hat hilweşandin, Şiîyan bi rêxistinekê nû veguherdin rêxistinekê Heştî Şabû ava kirin. Ew jî dijî Kurdan bû. Gotin û got dijî DAIŞ'ê belê û rastî û dijî Kurdan jî û dîsa ava kirin. Beriya ku DAIŞ bigihêje Kerkûkê, Hikûmeta Kurdistanê bajarê Kerkûkê û navendê petrolê yên derdora wê kontrol kirin. Piştê ku Pêşmerge Kerkûk kontrol kir, rezervên petrolê yên Hikûmeta Kurdistanê gihişt astekê bilind. Di encama têkçûna Tugaya Operasyona Dîcle li Kurdistanê wekşana wê bo Bexdayê, Hikûmeta Kurdistanê ew axa ku ji aliyên Iraqê ve hatibû dagirkirin, paşta stand û sinorên xwe ji 140 berfireh kir. Bi vê avayê rezervên petrolê sê qat zêde bû yê Başûra Kurdistanê. Êdî sînorê Iraqê û li Kurdistanê bi hev re nema. Ji ber ku DAIŞ navçeyên navbera Kurdistanê Iraqê dagir kiribû. Li gor rêkeftina firotina petrolê ya navbera Iraqê û Hikûmeta Kurdistanê de di sala 2014 an de rojane 550 hezar navendên berhemanîna petrola Kerkûkê tê berhemanîn û ji aliyê kompaniya yanî şirketa petrola Iraqê SOMO ve rêya boriya Ceyhanê re di bin kontrola Hikûmeta Kurdistanê tê hinardekirin. Di di berdela wê yekê de hat pêşbinîkirin ku ji ber ku 117 pişka budçeya Kurdistanê were dayîn. Yanî peyman Iraqê re çêkirin ku got hîndê 117 budçeya me bidin me, em ê jî kê petrola Kerkûkê û bi hinar bikin û bişîne û yumurtalixê. Ew peyman çêkirin. Lê ew peyman tu carî pêk nehat. Mixabin Iraqê ew pere neda. Hikûmeta Iraqê guhertina miqdarên û berhemanîna petrola weke sedema nedana pişka xwe ya budçeya nîşan da. Di encama de hikûmeta Kurdistanê firotina serbixwe ya petrolê fermî kir got ez bi xwe ez ê wekî budçe nadin got em ê petrola xwe nefta xwe em bi xwe bifiroşin. Ew fermî kirin û ew biryar dan. Her du aliyan de ew peyman rewastand. Ew peyman xilas bû êdî. Tevî wan destkeftiyên siyasî û aborî yên Kurdistanê dest xistiye jî bi rastî krîza aborî û rizgar nebû û xilas nebû. Piraniya keş kêşeyên aborî yên Kurdistanê tên jiyîn hem ji ber pirsgirekên bi dewleta Iraqê re hem jî bi sedemên siyasî aborî yên Kurd bi xwe dijîn. Wek mînak sedema qeyrana aboriya siyasî ya bi navbera Hewlêr û Bexdayê de ew e ku neteweperestên Ereb ên Iraqê bi awayekî siyasî tew digerin û ji ber ku ji pêkhatina federal ya Kurdan nerihet in û dixwazin bi dem re û demê re pêkhatina federal ji holê rakin û niha jî kê û wê dikin. Ew tu dem û qebûl nekirin. Sedema serekê ya serekê ku ya Bexdayê budçeya Kurdistanê bi birîn encama siyaseta wê ya dijî Kurd bû. Îran û Tirkiye jî bi warê de pirsgirêka dewleta Iraqê dikin. Dibe ku sedema herî giring a krîzê krîza aborî qutkirina para budçeyê bû. Lê belê gumane ku sedemên din jî hene. Wek mînak 1.8 milyon penaberên li Sûriyê û Iraqê hatin Kurdistanê û ew Kurdê Êzîdî bûn û Kurdê dî hebûn em bêjin Kurdê Sûriyê hatin û Ereb hatin û ber DAIŞê revîn Erebê Iraqê hatin û yani nêzîkê 2 milyon Kurd penaber û hatin Kurdistanê. Di sala 2004 de aboriya Kurdistanê û xistine tengasiyekê de. Dîsa firotina petrola Kurdistanê serbixwe ji Bexdayê bi rêya Tirkiyeyê dihat kirin. Lê ji ber qalîteya nefta xaw ew çünkü ew neft netihate û bikaranîn xaw difirotin. Kurdistanê ew xaw difirote Tirkiyeyê ji ber ku xaw dihate Tirkiyeyê û bi firotina neqanûnî jî îlan kiribû Bexdayê. Metirsiyên ku mişteriyê mişteriyên petrolê rê bi rû neçar man ku nefta bi. bihayekê bi erzan yanî ew ji bazara bin bazara cîhanê bû ji bazara cîhanê kêmtir û hat firotin hate firotin. Dema em li daneyên aborî yên dewleta Iraqê binêrin em ê vêneyekê balkêş bibînin. Berê berî şerê bi Iraqê re Îranê re ye. Iraq Îranê wextê 8 sal şer kirin. Iraqê bi qasî 41 milyar dolar deyndarê welatên kendavê bûye. Kendave dibêjin welatên körfez dibêjin. Daneyên IMF'ê yê Bankayê Dinyayê yê Cîhanê nîşan dide ku tevahiya deynê Iraqê di sala 2003an de gihîştiye 120 milyar dolaran. Di nav wan de şerê heşt salan yê Îranê re dagirkirina Quweytê jî paşê hebû. Dagirkirina Quweytê û tazmînat jî daba Quweytê û piştê ew tê hemû hatiba dayîn. Em ê bi wan daneyên hewl didin ku dewleta Iraqê û piştê Saddam jî talankirin berdewam kir û dewletê ji bo kêmkirina qeyrana aborî ti hewldan nekir. Tevî rezervên xwe yên dewlemend ên petrolê, Baxda her tim ji dewletên biyanî ya deyn distîne. Piştî sala 2014 an de herî zêde deng kir. Di wê heyamê de Iraqê budçeya Kurdistanê ya Herêma Kurdistanê qût kir û birî û di wê proseyê de 51 milyar dolar deyn ji Fransayê wergirt. Di rapora dayîna ya 140 Rûpelî ya Iraqê de ku di dawiya sala 2017 an de jî aliyê MF'ê ve hatiye weşandin de giştiye deynê navxweyî yanî deynê nav Iraqê de û deynê derve welatî deynê û derve em bêjin derdora ewa 2017 an de ha derdora 122 milyar dolar e. Di raporê de tê texmînkirin ku heta dawiya sala 2018 an de deyn deyn digeheşte û 132 milyar dolar jî derbas dibe. Li gorê daneyên Banka Cîhanî ya IMF'ê hilberina navxweyî ya Iraqê derdora 174 milyar dolar e. Di sala 2017 an de deynê derve yê Iraqê em bijin 67% deynê navxweyî yê Iraqê de jî 133 bû. 33 bû. Piştê birîna 117 budçeya Kurdistanê dewleta Iraqê ew daxuyanî da wiha dibêjitin. Pêwîst e Baxda deynê xwe yê 40 milyar dolarî dabîn bike. Ji ber budçeya ku Kurdistanê di navbera navbera salên 2003 û 2014 an de ji Iraqê wergirtiye. Weteya wê çi çawa çi dibêje? Weteya wê ew e divê Kurd 40 milyar dolar deynê derve yê Iraqê bide. Yanî deynê Iraqê yên derve hemû jî nêzîkê 122 milyar dolar bûn ga 2017 an. Ji ber ku Kurdan budçeya 117 yanî 40 milyar dolar ji Iraqê wergirtiye, ev jî rastî ne min ha mêze bikin. Îdeya dewleta Iraqê jî ew e ku mafê Kurdistanê 112 bû. Lê me 117 da. Ew jî dirawan dikin jî û peymana. Federal da îmza havêtin gotin ku 117 em ê budçeyê Kurdistanê bidin. Paşê gotin ku 112 bûye. Mafê Kurdistanê 112 bû lê me 117 daye ferqa wê 105 mînetin. Ew 105 bêjin me zêde daye Kurdistanê. 11 salan de navbera 2003 û 2014 de ew 105 bêjin 40 milyar dolar bêjin me zêde daye Kurdistanê. Di wê di hikûmeta Kurdistanê wê 40 milyar dolarê deynê derveyê Iraqê bide. Tê tevê wanê. Ji 117 para budçeya Kurdistanê biryar biryarek ji gurê peymana hikûmeta federal bû. Derket holê ku paşê derket holê ku budçeya 117 qet ji Kurdistanê nehatiye dayîn. Lewma hikûmeta federal a Iraqê rast naaqive. Malikî budçeya Kurdistanê ji 105 birî û piştê wê jî operasyona Tugayên Dîcleyê pêk anî û ji bo wan xerc kir. Niha piçek em her di mijarekî dî bi navbera Tirkiye û Kurdistana Federal da peymana xeta Kerkûkê ya Yumurtalıqê ka çi bû em bi piçe mêze wê bikin. Peymana xeta Kerkûkê ya Yumurtalıqê ku girêbestekê 50 salî bû yanî 50 salan ewan û peymanê çêkirin ya û petrolê çêkirin. Di bi hikmeta navendiya Iraqê û ne bi hikmeta Iraqê ya navendî de bi rêveberiya Kurdistanê hatiye çêkirin. Ji aliyê Serokwezîrê û Dewleta Federal ya Kurdistanê Nexçîvan Barzanî û Serokwezîrê Tirkiyeyê û Recep Tayyip Erdogan re hatiye îmzakirin. Bi Rûsyayê û welatê rolê yên wê rengî û hatin kirin û em dizanin ku pîşka û em bêjin û 2017an da 5 milyar dolar bi Rusyayê de jikê û bi şîrketa Rusyayê jikê peymanek hate çêkirin. Pîşka referanduma û Kurdistanê. Ew girêbes û peyman wek du welatên serbixwe beyî Iraqê hat imzakirin. Ya Kurdistanê ew beyî Iraqê bê Iraqê ew hat imzakirin. Di encama wan peymanên de bi taybetî Tirkiyeyê de firotina nefta Kurdistanê zêdetirî 10 milyar dolar anîba Kurdistanê. Ew peyman ji bo serxebûna Kurdistanê sûdmend bû. Ji ber ku rayederên Kurdan wek dewletekê dewletekî tevdigerin û serxebûna aborî û dest xistin. Lê ew li hişa hindey û rewşenbîrên Kurd Kurda bi rastî pirsek xist aqlê wan de. Çi bû? Mesela em bêjin mînakî girêbesta petrola ya 50 salê bi dewletekê dijî Kurdan, dewletekê kolonyalîst wek Tirkiyeyê bi feyda wê Kurdan re çi ye? Mêze vê bikin. Tirkiye peymanekê Kurdan re çêket 10 digire paşê yekê dide. Heta dehan negire yek nadetin. Ji ber ku wek em bibînin ku ew pereyên petrolê di kasayên Tirkiye, Banka Tirkiyeyê Halk Bankê de kom bûn, çarenûsa wan nediyar e. Dewleta Kurdistanê eger ki cîranê wê kolonyalîstî bin, di wê bi cîranên xwe re bi bezirganiyê bike. Em dijî wê nînin. Lê di wê ew bezirganî xizmeta serxebûna aboriya Kurdistanê û gelê Kurd bike. Armanca Tirkiyê ew bû ku bi peymana bezirganiya petrolê ya 50 salî bi girtina pereyên petrolê yê Kurdan di bankayê xwe de. Bigire, Kurdistanê bi warê aborî de dest bi xwe girêdayiyê xwe bike, paşê jî serxebûna Kurdistanê bigire, nehêle û parê petrolê jî kê nede. Bezirganiya petrola û em bêjin û di heman di heman serdemayê de jî ki zelalbûna peymenên enerjiyê yên ku ji aliyên Dewleta Federal ya Kurdistanê we bi taybetî jî bi Tirkiyeyê we hatiye çêkirin bû mijarekê din û aloziye. Nehat zanîn ku dahata firotana neftê li ku derê hatiye weqetandin û dahat yanî qazanc ji çend e. Ew jî nehat zanîn. Heta çend sal berê jî ew hatinên hanê bi hesabekê li Halk Bankê ku yek ji banka û giştî yên Tirkiyeyê de dihatin parastin. Nayê zanîn ku Tirkiye ew pere pereyê petrole daye an na. An jî çiqas daye çiqas maye ew jî nayê zanîn. Bezirganiya bi dewletên kolonyalîst ya jî pêwîst e, lê divê agahiyên zelal bi rêya giştî re bê dayîn. Di wê heyamê de hikûmeta Kurdistanê nekarî mûçeyên hêzên pêşmerge û karmendên dewletê bide. Çima? Werin em hinekî bi ser wê û bisekinin. Di dema referanduma Kurdistanê di sala 2017 de berhemanîna petrola Başûra Kurdistanê rojane 650,000 bermîl petrol hinarde dikir. Rêveberiya Petrola Herêma Kurdistanê 45 milyar bermîl e. Hinga. Ew ji ew 3% ye gihaja 40% yege ka petrola Iraqê pêk tê. Yanî petrola Iraqê û hemî û 103 Kurdistanê û û hildar dikir. Kurdistanê û û em bêjin îxrac dikir. Tê texmînkirin ku Herêma Kurdistanê 2.8 trilyon metre küp rezerva gaza xezayî heye. Ew jî 85% gaza xezayî Iraqê pêk tê. Şirketên petrolê yên navnetewî yên ku Kurdistanê kar dikin, şirketên petrolê yên piraniyê welatên bihêz ên cîhaniyê bûn ku mînakî em bêjin Exxon Mobil bû, Chexbon bû, Danagas bû, em bêjin Rosneft bû, Gazprom û DNO bî. Ji ber wê yekê siyasetmedarên Kurd wisa difikirin ku ew tu carê ra nadin dewletekî kolonyalîst bi awayekî leşkerî desthilatdana Herêma Kurdistanê bikin û bi û ribê hinardîtina petrola Herêma Kurdistanê bigirin. Û wê wisa difikirin. Ji ber ku kompaniyên ya şîrketên ku li vir kar dikin yê navnetewî bî û dê zirara wan çêdibû ji ber ku Tirkiyeyê jî kê petrol dişand digotin Tirkiyeyê jî kê û zerarê nadete Kurdistanê. Lê mixabin ji qazancên wê bi xiyaneta Kerkûkê re neft ket destê Ereban. Berî xiyaneta Kerkûkê Herêma Kurdistanê tanê tevî navçeyên Kurdistanê yên li derveyî îdareya wê bi giştî 60 milyar bermîlên petrolê hebûn. Di wan rezervên dewlemend Başûra Kurdistanê di warê rezervên petrolê de yê cîhanê de rêza heftemîn an. Rêza heftemîn bû ya ya cîhanê de rêza heftemîn bû. Di wê rewşê de Herêma Kurdistanê bi sektora petrolê pêgeha xwe ya cîhanê de bihêztir dikir û serxebûna aborî jî di hebûna dewleta siyasî ya mîsoger bikira. Dema ku di sala 2006 de Hikûmeta Federal ya Kurdistanê dest bi hilberina petrolê kir, îspat kir ku ew yek wê ji berjewandiya Kurdistanê û welatên rojavayî yên cîhanê de. Herêma Kurdistanê jî wekî Iraqê ragihandiya ragihandiya ku ispat kiriye ku ew petrola ji bo tehdîdkirina welatên din bi kar neynin. Welatên wek Tirkiye, Îran, Iraq ku Kurdistanê kirine kolonî her cure entrîqa û zorê û dijî Kurdan bi kar anîn. Referanduma serbixwe û serxwebûnê ji xwe re û hincet kirin. Tevî wê yekê jî Amerîka û bi welatên rojavayî zêde deng ji zextên wan welatên bi sektorê û mezin jî yê şîrketê mezin jî bi rastî û derneket. Wextê û Kerkûk hate dagirkirin. Li vir li ser mijarekê dîn a girîng nebûna Yekîtiya Kurdan bû sedem ku welatên Rojava bêdeng bimînin. Man. Paşê Bexdayê di sala 2004 de Dadgeha Bezirganiya Navnetewî ya Parîsê ya Hakem doza 33 milyar dolar tazmînat li dijî Enqerê dijî Tirkiyeyê vekirîbû. Bi hêceta ku Tirkiye bi piştevaniya şandin û firotina petrola Kurdistanê beyî razîbûna wan ziyanek darayî gihandiye Iraqê. Yanî gotin ku Tirkiye bê û bê me û bê pirskirina me petrola Kurdistanê û petrola me bû firotiye û 33 milyar dolar û zerar daye me gotin. Doza ku di qasî 10 salan berdewam kir di sala 2023 an par bi dawî bû. Dadgeha Navnetewî biryara dayîna yek xal 5 milyar dolar tazmînat da Tirkiyeyê. Piştê biryarê ji 2023 an dibêjim Adarê 2023 an da wê herîkirina petrola Kurdistanê bû Ceyhanê ji aliyê Enqerê hate rewestandin birî. Herikîna petrola Kurdistanê du salan hatiye rewestandin û dewleta navendî Iraqê tên kirin û navbera Iraqê û Tirkiyê ew peyman û gel hew diaqirin Kurdistan û tê danîne, xariciya Kurdistan tê danîne. Kurdistan derve ye. Hejmara karmendê û pêşmergeyên em bêjin û teqawît bû ya Başûra Kurdistanê 2017 de û ka çi çiqas bû em çi vê bikin. Li Başûra Kurdistanê di sala 2017 de milyonek 400 000 kes ku 270 000 kesê wê jî pêşmerge bûn teqawît in. Teqawît. Mûçe dixist distand. Bi giştî mehane 870 milyar dînar dida kesên ku mûçe û pere didane wan. Li Dewleta Federal a Kurdistanê û Kurdistanê ku hê ne dewletekî serbixwe ye ku nifûsa wê jî hindik e. Çawa dibe ku ew qas mûçe, ew qas teqewît hene, qas mûçe didetin. Ez meraq dikîm ki gelo ew kes beyî kar meaş distînin. Ez nizame ew çand teqawît bîne em nizame. Belê pêşmerge şerkê nav rast e û teqawît bîne meaşê xwe stîne de karmend em nizanin çiqas karmend in, çiqas teqawît bîne û bê bi rastî ew jî nayê zanîn. Hin qede pere û dişte bû wan. Ger welatek beyî hilberandina mûçeyan bide di kaseya wê welatê wela dibe. Wela dibe. Temenê teqawidbûnê li Ewropayê di navbera em bêjin 65 û 70 salî ye. Ji ber ku Kurdistanê temenê navînî yê xelkê ne zêde ye, zêde nadijîn. Baş e ku temenê teqawidbûnê şeş salî û baş e. Dihata herî mezin a welatekî hilberine ku di tê wateyê kar. Ji ber ku bacên katkeran dewlemendiya welat e. Wextê bû bac bide ew dewlemendiya welat e. Wextê bac nede ew welat feqîr e. Û ew jî yê dixebitin bacê dide, yê nexebitin baceyê nadin. Sedema herî mezin ku hilberinê welatekî dûr bikevin dagirkeriya kolonyalîstan. Ji bo pêşmergeyekê ku di salan û ji çiyayê şer bike û wext lazim e ku xwe bi kar kar bike. Wext lazim e ku ew pişte nav kari de. Pişte zehmetî heye. Ji ber ku çiyayan hilberek wek avakirina xaniyan û çêkirinan zeviyan, çînîna gihay û genim û ne ji kargehan de û nexebitiye û hilberina tune tenê şer kiriye serê çiyan. Aboriya şer li Kurdistanê bi salan derbas derbas bûye û ew jî belê rast e û welatekî em kolonî ne û Divê şer di berdewam bike belê em tiştekê nabêjin. Divê dewlet nifşê nû lê divê dewlet nifşê nû perwerde bike ku wan wek hilberinek mezin bike. Yani ew bine xebatkar mezin bike. Hevpeyvîna welatekî Çînî ku Kurdistanê bi cih bûye ji balkêş e û rastî em bêjin welatek yekê yekê Çînî Belê hemwelatiyekî Çînî û em navê wê Ekîn Yu di Çînê û hatiye Herêma Kurdistanê li vir û em bêjin û nîzam ava kiriye û dibêje ku li Çînê derfetên kar gelekê kêm bûn. Mûçeyên kêm didan ewqas hindik didin ku navbera jiyana xwe pêk anîn û zehmet bû. Min bi tevahiya jiyana xwe da karên pir dijwar û ez xebitîm bêjitin û ciwanên îroyîn nikarin bi xebatên û xwe û Kurdistanê û bixebitin bêjitin. Ji bo navxweyî û xwe got dibêje tu Kurd ne kedkar in. Û temaşewan hêja nizamê û pirsgirekê û heye û yan tune û ji ber ku wanê wêneya min sekîniye û ez dîsa biaxivim belê. Dibêje Kurd ne kedkar in. Ji welatekê nanê û 10 dibêje Çînê û 10 kerpîç û hewceyê ku mirov bikeşe û yek nanê qazanc biket. Lima ew qedrê pere û giştî dizanin, em dizanin ji bo sedan kesan wek ji bo debara xwe bikin hatine Kurdistanê piraniya mirovên ji vir bi pereyê ku di ew qas dibînin nikarin bibînin. Wî got, Pêwîst e ku rêz û xebata û kedkarê Çînê û were girtin ku ji Çînê hatiye Kurdistanê û nizam saz kiriye. Heger bi welatekê wek Kurdistanê ku di dewletekî serbixwe yê meaşê kadkeran di Çînê û zêdetir be û bi rastî di wê mirov û ser wê û piçekê û bax û mêze biketin. Li vir diyar e ku hinek Kurd bi ne kedkar in û dijberiyê û dûr in. Belê temaşevan hêja û bi rastî û piskirekek derket û em îşev jî kê û û bêjin û bernameya xwe û bi davî bikin û bernameyekê dî û ya û beşa çaran de ez ê carek dî dîsa ji we re û piştgire û pêşkêş bikim. Ez dibêjim nav xweşiyê de bimînin û zor spas û ji bo guhdariya we û şev baş.